Bi hevkariya Desteya Çandê ya Cizîrê, Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê festîvala xwe ya heştemîn ya çand û hunerê li dar xist. Bi beşdarbûna zêdetir ji 140 kesî ji jin û mêr yên di warê çandî û hunerî de, li gel weşandina neh fîlman ku piraniya wan ji berhemên Rojhilatê Kurdistanê ne, her wiha nîşandina şanoyan û pêşengehên şêwekarî li gel xwendina helbest û çîrokan ji hêla beşdaran ve li gorî ku berpirsê Komîteya Çalakiyan ji Zûma Rojava re da zanîn. Ji xwe yanî mehrecan dikare hemî babet û em bibêjin mijarên ku girêdayî rewşenbîran û afirandinê û hişmendiyê di hundirê xwe de em bêjin kom bike û bikaribe wateyekê jî pêşkêşî wan mijara bike. Mijar jî ji xwe mijarên ê me yî rojane ne, yê me yî demdirêj in. Pirsên gotara rewşenbîrî, pirsên ziman, pirsên wergerê, pirsên perwerdê, pirsên yanî ka em li vê cografyayê çi dikin û çawa dikarin rola rewşenbîran û rola xîtaba rewşenbîran û rola çand û wêjeyê bêtir biçesibînin û qada wê berfirehtir bikin. Tiştê balkêş di vê festîvalê de ku jin bi awayekî xurt tê de cih girtin û ev yek bû cihê kêfxweşî li cem jinên beşdar, li gorî ku şêwekara jin Solîn Osê ji Zûma Rojava re da zanîn. Solîn dibêje ku festîval derfeteke dide afirînerên ciwan ku hunera xwe bidin nasîn û pêş bixin. Rastî em karin bi erênî binirxînin ji ber tiştekî gelkî balkêş e û pir zengîn bû ev festîval. Jin rola xwe baş tê dilîst rastî ji ber her milî de beşdar bû û rolekê pir pir mezin bû rola jinê di vê festîvalê de. Belê rastî dihêle em gelekî derfeta li vê de bibînin û tişta li dar xin. Festîval wê deh rojan berdewam bike û dawiya festîvalê de sê kes wê bên xelatkirin. Tê zanîn ku hevgirtina rewşenbîrên Rojava Piştî serhildana Qamişlo ya 2004 an li Ewropayê hate damezrandin û piştî sala 2015 an xebatê xwe derbasî Rojava kirin. Em li vir in ta dilopa dawî a xumavê û ta dilopa dawî ya xûnê bi vê dirûşmeyê festîvala heştemîn ya Rojava ya çand û hunerê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Ji zûma Rojava Cîhad Nebo, bajarê Qamişlo.